Kobanê birîna xwe saxî ye. Lê em ê birîna xwe derman bikin. Em tu carî jî em xwe bêdeng nakin. Heta ji me were jî gelê li ser piyan e. We dol û întîqamê şehîdan rabin. We dol û întîqamê welatê me rabin. Ew çi qas e ew DAIŞ xwe perwerde bikin dikanê îrada gelê Kurd bişkînin. Ew teyarê xwe bê mirov radike rojane wer qasa welatê me hedef digire şehîd dixe. Çi qas e ew tiştê qirêj difikire lê bes wê qirêjî ser serê wî bê. Ew nikane tu cara sînora derbas bike. Îro gelê Kobanê Tirk, Ereb, Kurd, Siryan kî li vir.